Parlamentoya Îranê di bîstê çileyê de biryar da ku 1339 berhemên ku pêdiviyên jiyanî, xurekên hişk, amûrên tenduristiyê, berhemên make-upê û teknolojîk jî di nav de êdî ji Tirkiyeyê neyê havirdekirin. Ev berhemên ku ji aliyê Îranê ve hatine qedexekirin, berhemên herê zêde ji aliyê Tirkiye ve hinardeya wan po Îranê têne kirinin. Ji loma pisporên aboriya Tirkiyeyê yên ku balî dikişînin ser peywendiyên bazirganiyê navbera Tirkiye û Îranê de dibêjin ku ev biryara Îranê dê hinardeya Tirkiye ya bi Îranê re gelek lawaz bikin. İran'la Türkiye arasında çok ciddi ticari ilişkiler var. Önce bu Beriya her tiştê di navbera Tirkiye û Îranê de di warê bazirganiyê de gelek peywendiyên xurt hene. Herî dawî li gor daneyên Tuyîkê di lîsteya welatên ku em herî zêde berheman difroşinê de Îran jî cih dikire. Ji ber vê yekê bazirganiya bi Îranê re girîng e. Ji ber kêmbûna daxwaza piyasaya navxweyî û kêşeyên aborî û ji bo çareseriya vê yekê jî Tirkiye neçare berê xwe bide hinardeyê. Lêbelê qedexeyên Îranê di vê proseyê de ku aboriya Tirkiyeyê xirab e, dê bandoreke gelekî neyînî li ser aboriya Tirkiyeyê bike. Li gorî daneyên fermiyên saziya amariya Tirkiye hinardeya Tirkiye ya be Îranê re di dawiya sala 2018 de ji 5 milyar dolarî daketiye 2 milyar dolarî. Her wiha tê gotin qedexekirina hawirdeya 1339 berhemên ji Tirkiye re dê rêjeya hinardeya Tirkiye ya be Îranê re ji salî 45 kêm bikin. Ji ber vê çendê li gorî hem pasporan jî ve berhênanên Tirkiye ji bo ku berhemên di destê xwe de hinarde bikin, bêguman dê berê xwe bidin bazara Kurdistanî. İran'a yönelik tek taraflı hayata geçirmeye çalıştı. Bi taybetî ji ber gemaroyên ku ji aliyê Amerîkayê ve hatine karîgerkirin, İran zêdetir berê xwe dide hilberîna navxweyî. Helbet ev biryara Îranê dê bandoreke neyînî li ser aboriya Tirkiye bike. Ji ber ku yek ji welatê herî zêde Tirkiye hinardeyê pêra dike Îranê. Bazirgan û veberhênanên Tirkiye bêguman dê weke bazareke mezin berê xwe bidin herêma Kurdistanê. Di rojên pêşiya me de em ê bibînin ku berhemên di nava Tirkiye de têne hilberandin, dê berev bazara herêma Kurdistanê ve bêneşandin. Di sala 2015 de Amerîkayê piştî vekişina rêkeftina nukleerî biryar dabû ku li ser Îranê gemarobên karîger kirin. Di tebax û mijdara 2018 de bi 2 qonaxan gemaroyên li ser Îranê hatibûn karîger kirin û vê biryarî herî zêde zarar dabû aboriya Tirkiye. Ji ber vê çendê paspor amaje pê dikin ku ev biryara Îranî ya dawî jî dê aboriya Tirkiye bixe qonaxeke xeternak. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.